Seed Ferman ji Hisiça me, Edû Meclis El-Eşair El-Kurdiyê me, ji Qibelî me Helmiya me. Gundê me Çaxir, Çaxir Bazarê, mintîqa Amûdê yî. Dê mintîqa me bi şekil am yanî wek dibê mintîqa me vê dike a Cizîrê yanî Xwedê Teala wilo em çêkirine wek lewhakî wilo fuseyfusayî yanî em Kurd hene, em Ereb hene, em Suryan hene, Aşûr hene, em ji mileta gişa di vê dikê de hene û her kes dawa wek dibê pêşketina vî miletî dike û Dîmokratîya ji me gişar lazim e û ew însanê daw dîmokratîyetê bike gerek wek dibê yanî wê tiştna bidehîne û a ewilî dîmokratîyetê de ino hurriyak sîyasî hebe. Ji ber her însanê ku wek dibê nedrak wî di mujtemeyê wê dixwazî vî mujtemeyî pêş xe û ev mesela çêbû li ser mesela seroktîyê ku muamerakî ewila çêbû jî wek muamerakî duwelî bû ji ber Yanî wek dibê girtina wî bi xwe tê binêrê wek ke îtîfaqek neqeba zêdî dewlet tê de yî. Yanî li derkê hat girtin ki ti wek dibê te mintîqa me îşê pê tune bû. Yanî li mintîqakê hat girtin wek eno muamerakî duwelî bû ew şandin wir ji bo bên girtin. Û dûra ki wîna dawa yanî wek dibê miletê me vê dekî mintîqê giştî dikir çi kurd be çi ereb be çi siryan be nayne wela a kurda tenê dixwest. Wek dibê umma demokratîye mêrik wek dibê yanî dixwest vî mujtemeyê me gişî li pêş xe û ana halîyen girtina wî yanî heta aneka ev 19 salî wî çêbû yanî wek ke ino yanî hereka siyasî a li vê mintîqê gişî girtîye dixwazin wek dibê wê veşêrin ê nema tê veşartin wek dibê tişt gava rok derkeve tişt nema tên veşartin wê hemû tişt wadih e ê bi xwedê em istinkar dikin vê girtinê heta ana. Û dora kê me gelek derba jî wek dibê me minîdaat şandine heta hiqûqê yanî munezematê hiqûqî ê duwelî ino ji bo ne girtina wîna tenê girtina hemû kesê herekatê siyasî yanî ev însanê wek dibê bê girtin ji bo rayê ku wî siyasî gerek ev tiştana nemînin ji bo wî jî û ji bo xeyrî wî jî ke mentiqa me û înşallah wê derkeve û miletê me giş înşallah miletê mentiqê giş. Înşallah wê pêş kevin û wê bigihên mafê xwe û zulm û wek dibê ebûdiyet nema dimîne înşallah. Şêx Musê Qero me. Ez eslê min ji mintiqa Amûdê me, ez ana li Bilid im. Ez ji eşîra Gabara me. Ez rodê me ji eşair Kurdiyê me li Hesekê de. Walla ê me ka eşair ke ey însan kîjan cî dikeve haletek wilo de em pê dietirin tilqayiyen yani ne wek em dibînin wacibkî me yî ew Ka sulbê karê me yî û girkî cîkî mirov pê aciz dibe jî û ev girtina jî ne di haletek wilo tebîî de hat, haletek wek em bên ne di zirûfnî wilo çik dihat û ev girtin jî netîceya muamerat nabû, ew îtîfaqat nabû wek ana bê îro çilo îtîfaqat çêdibin li ser qedaya û tên wezaandin edwar bû çaxî jî ew nefsa wê dewrê bû çaxî ew girtin bû heta niha ka netîceya ev e. Dewleta Tirkî tişkî wilo tarîxî ye tişkî baş nekirî yanî ceraîmê wê mustemir in elame de wek dibêje ji dûr de ne ji îro de ji kevn de tişkî wilo dibêje exlaqî bi qiyemî girkî pê ne muhim e jê re yanî girtinek ne haletek tebîî însankî siyasî vî şikilî bê girtin ne haletek gelkî cê xwe de yanî bin belkî kes qebûl nakin ne ne kurd tenê jî alem alema dî jî qebûl nakin bes exlaqê tirka ev yanî tê çi bikir zêdetir. Banka me ji van munezemata em ji wan re dibêjin ev tiştê dibe ne tişkî cê xwe de yî û em dixwazin yanî muhakeme bi ew çi derkeve ev însan ema ji bo çi vê heta vê aniha ka wê vê wed'î de be ne yanî wed'ekî însanî ew exlaqî ew qiyemî yanî dûrî van gişa ye ev girtina wî û gerek alem giş pê re be ev ne mînê ser yanî tişkî gelkî giran e ji her kesî re her tişkî ev şar însaniyetê giran e ev tişt.